Sûretê Beqera ayet 159. Ayeteke zaf balkêş e. Bismillahirrahmanirrahim. Dibe innellezîne muheqeq wanê go yektumûne diveşêrin ma enzelne mînel beyînatî wel huda wan delîl û hîdayet û ayetê go me şiyandin ewan beyînata yanî wan delîlê eşkera ew ayetê eşkera li ser îlahtiya me û li ser rebbîtiya me û li ser heqîqet û meznatiya me evan ayetê wilo û wel huda û ev hîdayet û dîn û îslama go me şiyandîn ê go vana diveşêrin van ayeta Min ba'dî ma ayeta van delîla me ji însana re beyan û şîrove fil kîtabî di kîtabê de yê ku van ayetê Xwedê veşêrin ya piştî ku Xwedê eşkere kiriya û ew jî rabin van ayeta veşêrin haûlaîke vanê wilo yel'enuhumullahu Xwedê Teala le'netê li wa tênê We yel'enuhumul la'inun û çiqa ê ku lanetê tênin lanetê li wa tênin. Ev ya gunehekî zaf mezin a. De êdî ev ayet li ser wan alim. Yaw Xwedê Teala wesf û nîşaneyê Muhammed di Tewratê de di Încîlê de eşkere eşkere kiribûn. Û van alimê Yehûdî filah ev ayet diveşartin. Êdî lomanê gelek miletê wana misliman nedibû. Êdî Xwe Teala got laneta Xwedê li va ye. Xwedê lanetê li va tênê. Ha êdî niha alimê Îslamê jî got van ayetê Quranê ji milet veşêrin. Li hember taxût û zalimê dewletê zemanê xwe nebêjin. Van kesê ku qanûnê xeyrî îslamî dimeşênin. Bi layıqlıqê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê, bi komunîzmê digirin û van ayetê Xwedê li hember wan nebêjin, eşkere nekin bi em ê veşêrin. Deqena menfîeta me ji destê me neçê û ji boy menfîeta dunyewî van ayeta veşêrin, ha Xwedê Teala laneta xwe li wan tênê. Yanî wan ji rehma xwe dûr dike, xezeba xwe li wan dike.